Rîsale daye TEV-DEMê bi navê her sê hizba jî me daye û me gotiye em beşek in ji Encumana Niştimaniya Kurdî û la yumkin em dev ji Encumana Niştimaniya Kurdî berdin. Ev tişt me tekîd kiriye û di nama cenabê Serok Mesûd de jî kir, dîsa jî me tekîd kiriye we tekez kiriye ku ino em beşek in ji Encumana Niştimaniya Kurdî û em ê bimênin di Encumana Niştimaniya Kurdî de. Encumanê de haletek çêbû weke haleteke xeleyarê, haleteke îz'acê çêbû. Biryarek hate standin ku ino heçî ev îtîfaqîya xerq kiribî wê ew û ehzabê wana fesil bibin. Piştî wê re ma wek ehzaba jî hevdu dît û wesata jî çêbû di nav me wa de. Ino ev mesela heger hineka xerq kiriye ew tenê mesûliyeta vê xerqê dikin. Ehzabê wana hay ji vê meseleyê nîn. Em hêvî dikin ku ino ehzab win wana mesela ino wela fesil bibin ev tiştê hanê çênebê. Ma ev tiştê ha ji wana xwest ewa jî kê got ku ev qerareke muteserreh bû û em ê ev vê meseleyê em ê tadîl kin. Wexta ku çûna Kurdistanê jî kê ê me em dawe nekirin me got ne mişkile manayê na û îttîham bi aliyê me de tê. Welakin em dîsa murtah bûn û me digot ev biryara ku me wana bi hevdû re ders kirî wê wê biryarê bibine sêrî. Ino hega xirqek çêbûwa û isbat bê li ser wana wê wê icra bi heqê wa kesê ku xirq kiriye ne bi ne bi ehzaba. Îro di ragihandinê de hate xuyakirin weke ino wele car dîtir Endamê me sekretêrê me ne yê ku îro di lêvegerê de ew û ehzabê wa didine alîkî û weke ino wa jî fesil dikin ji meclîsê.